Bes genê dîmen wisa hade can çilê têt. Seydayê nivistiye nizanî dî çi te çi bajêr. Bir eve parta duê ji Disneyland eve ew cihe ew ê ku tu mistehîlen rojekê wê parkê wê bajarê biçîkê Disneyland xilas kê. Ewil cihê em çûyne pêş cihê Spidermanî bû wekî hîn bînin ev wekî xurfa Spidermanî hatiye çêkirin û wisa wisa vîdeo çêkirî ala esas dibî jî tu yê li der xurfoyî ve yê digel te tavîtin. Baş piştî ew wextin xilas bû em çûyne di va qîtara da birayê me rastî rastî em 40 deqa pitir mawîne sirayê bes berdiket çimku çiye dî çiye di qîtarê da wisa hemû dî çiye di nav labê de dest xwe dihûlê ke manzara 3D ya çavê te wekî sekenê dê bînin nûke. Elevating threat level 2. Legit. Du desta. J'aurais dit pareil. Rastî zêde ya bi sebr û ya xweş bû min gele hejê kir çimku gele merhele ne û geleka dirêj e. Welhasil bira ta biçîne dîfra. Piştîngê ku tu gelek nav parkê de çû dê vî dîmenê can bînî ew ê ku hedefê serekî piştîngê ev lave jî gelek tirs bûn rastî. Her lave karakterekê ve girêdaye karakterekê filmî film kartonkî her qismek asayê mezin kirî heş ku du dê çet nav çîrokayî filmî xirê dê li wê rê bîne ve jî heft qezang bûn gel sêva dî sêva jeherkirî bîra têtin befra spî bû navê nav bîra min nayê te navê bi kurdî bes hîng zanim behsê kîj filmî ye dûnî ew pîre jin jî teke ew pîrê ew ye. Ew cihê pitir xira min hejê kirî ev e diçîn pêk ve çîn sekenê ji bîrneke follow min bikin di parta sêyê û çarê jî hêta xwar werin pêk ve te biçine nava dîmena de dê ku du vîdeoyê dî de bînî. Vîdeo bêt dîmenê gelek cêwazê tê de ji bîreke min follow kin û dê vîdeo bînî.